Bismillahirrahmanirrahim. مبحث التصوف والأخلاق. قونية تصوفي وأخلاقي. نوري. بحث صوفيكية وبحث أخلاقي. ji emra dil ra neferde dewa hirs û hesed kî û icb û riya. Ji nexweşiyê dil ra ferdek ber wan tedawî bike, îlac bike. Çi ne nexweşiyê dil? Hirs, hirsa ser mal, ser meqam, ser şöhretê, hirs. Yani hirsê ku ne ji bo xweda, ji xwe zaten hirs ji bo xweda nabe. Yani hirsa ser qenciyê be, ji xwe zaten qenciye. Yani vana tev mesela hirs, hirsa ser mal be, ser dünyayê be, ser meqam be, ser mewqiya be, nexweşî ne. Hesed, mer ji yekî Rabbi alemî nimet kî yekî bike, mer dixwaze jê bistîne. Hesed, hesed ev e. Ama nimet kî yekî kî dixwazî Xweda bide te jî wî nimet, nimet were bide te, ne hesed, ev xibte ye. Ev ê xibte ye jê. Kîbir, quretî ji nexweşînê dile. Ucub, mer xwe biecibîne. Yani ez, yani her tişt daye. Riya, ber ne ji bo Xwedê tişta bike. Ji bo ew ê, ji bo wa, ji bo însanê bê gusteriş dike. Gelek bûna malê ye pir lez kirin, li şola nûtezînê hezcê kirin. Gelek bûna mal, meriv mal dû pirbûna mal be û pir lez kirin li şolan. Îşa me pir ecele bike, wa pir ecelecî be. Tezîn û hezcêkirin, meriv xwe wa wek pîreka, hema xwe bi xwe bi xwe meşgûl be, xwe xweşik bike, sustenê bike yanî wa jê hez hişê xweşikbûnê hez bike, exlaqê ewa nine, exlaqê zilama nine û pîrek jî gerek mesele ji ewa ji tezgîna meşrû derneyên hatine. Xweşik neke û dernekeve soka. Wan re ev nexweşî gune ye, heram. Bi rih gir bi na mezheban û irin temaî ji xelqê bexîlî kirin. Bi rihgirtina mezheba me rabe mêze mezhebê me hema îşte çi hebe di Şafiî de heye. Nexweşî ne. Ya çi hebe di Henîfî de heye. Çi hebe di Malikî de heye. Nexweşî ne diye. Şafiî were negotiye çi heye di min de heye. Tu çima ji Şafiî de hat bî Şafiî? Şafiî dibî te hat bî Şafiî çi? Rêgirtina mezheba me pir zêde yani teassuba ji mezheba re nexweşî ne. û heq be em din çar mezheb heq. E? Wextê heq be çima wextê ez Henîfî kêmê Şafiî dibînim, Şafiî kêmê Henîfî dibînim, wan kêmê Malikî dibînim, û Malikî kêmê wan dibînim. Qirin. Wa meriv wa hema zû xeydok be. Aç xwe bixeyde, ev jî nexweşînê qelb e. Temaî ji xelqê, çavê meriva destê xelqê be, nexweşîn e. Ne were? Bexîlîkirin, cimrîkirin, însan cimrî be. Hela hela Rebbê alemê mesele mal dabê kî zekata mal nede. Uşrê mal nede. Ew ya en bexîltiya mezin ev e. Û zêdî wî jî gerekî ve fî emwalîkum heqqul lîssaîl wel mehrûm. Doğru, ne Kur'an e. Ayet e. Gel. Ama ay tavê mirov destê xelqê. Ama ay ji xelqê ji xwe dibêje ya. Ne cimrî dike, bexîlîkirin cimrî dike. Yani ku cimrî dike. Gelek xwe rinûşe we tûs û ize ji xelqê û cehla ewamî diket. Gelek xwarin xwarina zêde ew jî pê qelb xera dibe. Yani dibe sebebê nexweşî. Şehweta yani şehwet arzu istekê nefsê çi dibe ew zane. Bila li mal be, bila li mulk be, bila li pîreka be. Ana tev nexweşî ne. Suuzen suuzena ji xelqê. Meriv ji xelqê sûa zenê bike. Yani tişkî dike tu dibêjî ha niyeta wî ne baş e. Tirkî were. Cehla ewamî dikin, cahiltiya ku amî dikin. Cahiltiya amî dikin yani amî çawa cahiltiyê dikin? Mesela yanî nezaniya ku amî amê milletê dikin ji xwe ra dikin hucet. Sûcê me tune em nizanin. Mesela çima kî dibê de cahil me min nizanibû. Evî nexweşî ne tu nizanî gerek xwe bielmînî. Te were. He? Wiha renge tiştê digo digo çi? Yani na adimê. Yani digo tiştê ku mihtacî bî ji bo zanîna wê dê min qal bikî. Yani ferzu eyn e. Tiştê ku ihtiyaciya te hebe gerek tu bielmî. Cahil bî jî gerekî zaruriyatê İslamê, temel ilkê İslamê Yani esl û esasê İslamê gerek zan bî bêje yanlış bikî bêje wela cahil me nizanim viya nabe. Tamam. Tu kir. Derin ew ji dil ra wekî ku vebe di pey ra nênefs û leîn çê dibin ya jî cih dibin. Vana derin ji dil ra yanî ji qelb ra weka derî ne. Wekî ku vebin wextê van deriya vebibin di pey ra nênefs û leîn cih dibin. Pişta nefs û leîn tê de bi cî dibe. Dil da bi cî dibe. Nefs, nefsa emare, leîn şeytan. Muretteb dibîtin li e'da ji wan afatan tu guh dêre xasê lîsan. Muretteb dibîtin li e'da. Îcar e'da însan be wextê qelb, pêk rasta gotiye ela inne fil cesedî mudğe îda salahat salaha el cesedu kulluh ve îda fesedet fesede el cesedu kulluh ela ve hiye el qelb. Yani perçeyekî goşt heye di qelbê di canê însan de ku ew biselhe baş be organê dinê jî baş dibe, hezayê dinê jî baş dibe. Yanî çav baş dibe li heramiyê qolay qolay mêze nake, dest baş dibe dirêjê heramiyê nabe, nik alî heramiyê de nameşe, ziman heramiyê xeber nabe. Newere ku ew xerab bibe heza jî xerab dibe. Yani qelb gotine weka motorê ye ji bedena însan. Qelb çiqa temîz be Ezayê din ewqa temîz. Qelb çiqa xerab e, ezayê din ewqa xerab. Ji bo wî qas yekî ku di ewê wî de yanî di derva dervayê wî de di îşê wî de di karê wî de xerabî hebe û bêje qelbê min temîz e derew e. Qelb temîz be gerekî ew ew ewa wê gere etkiya wê li derva bike. Gere gere xwe li derva tesîra xwe. Bandora xwe li ser derva. Wextê nedikî manayê demekî qelbê te ne temîz. Muretteb dibîtin li eda. Li eda îja bela dibin. Tamam. He? Yani bela dibin. Terettub dikin xwe didin ser eda ve bela dibin. Ji wan yanî bi sebeb wan nexweşîna ji wan afatan. Yani gotiye li vir Seyda Mir Ehmed gotiye yanî bi sebeb wan meredan afatan gelek afatê ku gunahê gunagûn in yanî gunahê mezin in çêdibin jî. Tamam. Çünkü Lase got muretteb dibîtin li eda, eda bela dikin ji wan afatan di guvdê re xas dikin. Ji wan afata di guvdê ê ku ziman, zimanê ziman çê dikin. Çi ne îca ê ziman? Kelamê di zêde, kelamê betal, xusûmet di heqa bira û cida. Mesela kelamê zêde însan ca xeber dike zêde xeber qelb xerab bû, ziman jî xerab dibe. Kelamê betal çi beredayî dibêje, lexû dibêje, Çi bê fayde ya ne çi lexû çi guneh dibêje. Gıybetê dike, dedoxodiyê dike, derewa dike. Xusûmet di heqan, di heqa da xusûmetê dike. Ne heqê wî ye jî mücadele dike bi îlem heqê. Mîra û cîdal, mîra û cîdal di heqê da ve bîre wextê tu pir zêde bi hev re tartişmiş bibin ew jî ew e. Yani zirar e û fayda wê tune, zirara wê heye. Mîra gotina te'ana û î'tîrada kelamê geyra. Yani çikî dibê bê te yanış ku. Çikî dibê bê te yanış ku. Fêm dikin? He? Û cîdal jî gotiye cîdal zaten mücadele. Yani ez hemû hevalê xwe sekinînim. Ez xwazî heqî bi heqs. Wana îja wana çê. Ziman wana îja baliyê ziman. Wextê ku qelb xerab bû vana çê dibin. Bi sun'et xeber dan û fehş û dijin li tiştanê lanet bi xelqê kenî. Kenî. Bi sun'et xeber dan îja xweş dike yanî ji bo xelkê xweş xeber dide. Tamam. Fehş, tiştê fehş fuhuş dibêje. Dijin, dijmina dibêje, xeber mebera dibêje. Tiştanê lanet hema dibê lanet filan kes be, filan kes yani de ziman ew e, xeberokî dibe. Bi xelqê kenin, kenîn û xelqê kenin. Sira xelqê gotin derew der yemîn, bînaî ji we'da derew ey emîn. Sirê xelqê dibêje. Tamam. Dirêj kir arkadaş. Evet, ne dirêj. Sira xelqê gotin, sirê xelqê dibêje, derew der yemîn, yani derew fil yemîn. Sondê xwe da jî derewa dike, der farsî ye, hanefî ye, tê de ye. Derewa, sondê xwe da derewa dike. Qînaî jî, qînaî yan tiştê ku wa kulam, mulam û şerq û merqê ne uygun. Dibêje, we'da derew, soza derewa de ey emîn, yani tabii bit emîn e çêwere gerek pekî. Du ezma niyû ğeybet û medhûdem nemamê herîfê kirin dem bi dem. Du zimanî çêdibe. İnsanê warê ja tê dibe ikiyüzlü. Çaba wiya we doha dibêje çaba wiya dibêje. Gıybet. Zikr ku axaka ma kire û rasta gote sallallahu aleyhi ve sellem. Yani behsa valê xwe bikî biçekî ku xweşiya wî neçe. Bibîze pê aciz bibe ve gıybet e. Xwe tu rast bêjî. Medh, medhê zêde, zema zêde. Medha zêde meva be derewa. Xwe yekî pir mezin bikî. Derewa jî kî bû, çi car bû. Zem, ber pirvatê zem bike xwe zaten zem keve, gıybetê. Nemamî, fesadî. Kurmancê fesadî de dixwe. Herîfî kirin dem bi dem, yani zaman zaman ben nav mavê xelqê xirab ke, leqaba wan çêke, çimiştê ne wan ra bêje, wan ji tev aliyê gunahê afatê ziman. Sualê dizê de cewaba ewa nezanîna xelqê difehwa kelam. Suala zêde la teselu an eşyai tubde lekum tesu'kum. Cewaba ewa ama kî ew bide sual dike îşî be ne îşî be ama tîja kê berê yani bê tav derziyê dikî. Halbuki insanê kê mes çî cê ne lazim eger çê lazim cê ra bêjî û bêjî viya mesaj te ra nabe. Nezanîna xetê difehwa kelam. Nava xeberdanê xwe da nizane yan hingiya xeber dide hayê ji xeber jiyanşî namîne. Çelişkî çêdibe, tenaqud çêdibe xeberdanê wî da hayê jê nabe. Em dikin. Zêde yeka cewaba ewamî gotiye çê. Cewaba ewam cewabdana cahilan yanî ku cahil cewaba sualê bidin û alim jî hazir bin. Ew jî sêdem ew verê manekî sêdem el ahmed. Soxte ku seyda hîvî veya yekî zanatir hazir be ew cewab bide. Ew sêde verê manekî. Gotiye cewaba ewam yanî cewaba ewama ew dide. Jê çetir hene ew de asad mana min got jî baş e yani. Cewaba ewam yanî ama ewam dibê çi nabêjî ka jê ra dibe nabe cewaba wî. Ew daha rast. Ew yê zanibûye. Qediya. Tamam بدري بيكون tamam. Güzel. لا جاء أذان خبر قد نظام مدن كيف يقول اسم درمان حتى كنال Na. Hat levi ilaca evane. علاج أوان İlaca evane xeber qet nedan müdamê zikir ki bi qelb û lisan. İlaca afatê ziman hete. Xeber neda çi xilas. Bari xwe. Nevere. Te xeber neda ê ziman jê xilas. Müdamê zikir ki bi qelb û lisan. Tabi zikir ki bi qelb û lisan. Esas yani bu xeber nedî gerek qelbê xwe zimanê xwe zikir ki. Zikir bikî zamanê te xeberdanê namîne. Zikir nekî Rabbi alemê ziman çekê xeber de. Gerek xeber de. Nevere. Acanat artık yüksekliğini Resulullah gotiye sallallahu aleyhi ve sellem men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayren ev liyasmut. Asas bir de xeyri takdim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani, ew germer xeyrê bêje. A te xeyrê negot kar bî bisekin. Ê xeyrê nebêjî û tu nikar bî bisekinî jî qalib me nikare bisekin. Çi ziman û wasifa ziman xeberdan e. Xweda ji bo çêkiriye. Wextê îca tu bi zikir meşgul bî ê zikir zimanê te ji van hatê muhafaza kirin û ela bi zikrillahî tatmaînnul qulûb bêje Rabbi alemê qelb pê rast dibe. Wextê qelb rast bû zan bi ezayî jî rast dibin. Û çaxê dijman nexweşîna rastbînana. Îca mêze ê ziman ji bo ku hete ser hev ilacek ji wan re got ji wan emradê dinê. Çünkü ê ziman ji xerabûna qelb got çê zaten. Îca ji wan nexweşiyê dinê hebo hebo û ilacê wan bêje. Ji emradê dil re neferde dewa ku hirs. Ê bêje mesele tu dermanê hirsê qenaet bizan filan. Mesela hesed ê bêje ji mehsûbê re bêje me tu duan tîje xilas bê hebo hebo ilaca wan bêje. Fam kir? Almekî gotiye re'eytu sukûtî metceren felezîntuhu îzâ lem ecid ribhen felestu bixasir. Vê İmam Şafiî dibêje. Vê sukûta min ji min re ticaret e. Ez kar nekim ez zirar jî nakim. Ez kar nekim zirar jî nakim. Çünkü tu xeber nebî zirar nakî. He? İzâ lem ecid ribhen felestu bixasir. Ve me samtu illa fi ricali metacirun ve taciruhu ya'lu ala kulli tacir. Sukût zidama re ticaret e. Ticareta wî her ticaretî kar kire. Yani ê ku nikaribe xêrê bêje, esas en baş ev çê ku İmam Şafii gotiye jê re ev xêr e. Tamam. Ka gotiye konuşmak altınsa gümüşse susmak altındır. Doğru ne gotiye? He? Xwestinê esas daha baş e ku me dikaribe xêrê bêje. Ji ber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teqdîma xêrê kiriye.